Zimanê kurdî di gulîstana zimanên dinyayê de guleka geş û bihindar e. Her çiqasî rastî zehmetî û astengiyan hatiye û tê jî lê her û her teyisî û zindî maye. Helbestvanên Rojavayê Kurdistanê di berhem û helbestên xwe de cihekî bilind û berçav dane zimanê kurdî û ew li ber dilê xort û keçên kurd şêrîn kirine da ku qîmet û qedrê zimanê xwe baştir zanibin. Helbestvanê kurd Seydayê Mala Nûriyê Hesarî di helbesteka xwe de wiha li ser zimanê kurdî dibêje û pesnê wî dide. Zimanê kurd tu nîşanek ji dundê bav û kala ye, gelek dem çûn hemû dimirin, belê her tu li pey maye, tu şêrînî gelek rindî Wekî mûmê li ber malaya, li ser koh û di nêv deşta li Kurdistanê alaya, tu peymayê gelê kurdî devê gurgîn û zalaya. Bihanîne ji bona te bi zîv û gewher û zêran, tu nahêlî nîşanê kurd Ji cîhanê bibî wêran divê îro bixwînim te ji bona te bibim dêran neyara kiriye cenga te bi şûr û xencer û kêran tu pêçabûn di nêv cergan şepal û zarûên şêran. Zimanê min pirî kevn e Di nêv zaran wekî bûk e, bi rist û zêr û ayîn e, bi her tiştan wekî sûk e, dev û lêva dikî şêrîn, wekî berfa xweş û pûk e, heçî zarê li cîhanê li ser wan ew dibî tûk e, bi hîvastin bi hûnandin sivik tê her wekî çûk e. Her wiha helbestvanê hestnazik Seydayê Tîrêj di helbesteka xwe de doza hişyariyê li kurdan dike û tîne bîra wan ku hebûna gel ji hebûna ziman bi xwe ye û dibêje. Gelî kurdên bîrewer Keç û xortên xwendewar, ev zimanê meyşêrîn xuya ye tê ber bi xwar. Gelek şerm û fihêt e zimanê bav û kala, em îro va dibînin ji hev dibe tar û mar. Mane û hebûna me zar û zimanê me ye ku ew herin namîne ji mer. Tu kok û bintar. Her wekî laz û qecer ku zimanê xwe berdan, ew ro bi ro winda bûn, tev mane bê cih û war, ji hev ketin ji wan re nema tu erd û ezman, ji cîhanê beta bûn di bin çengê koledar, milet bi zimanê xwe Pêk tîne hebûna xwe di nav gelê cîhanê navê wî tête hejmar. Besa Mistefa, Rûdaw.